De em ser mîr ketin. Mîr rabû derket serbanê qesrê, misteşarê wî jî pê re ya bû veko. Got male be, ma çi tacî li birayê wî hat, ma nema ser me ketin. Dewam kir ro daweta wan. Serdanê wan tê. Me got bi mîrê ma te nebihîstî dibê na. Çi heye? Bi wextê te Sitî da Tajdîn, Tajdîn jî xwe da Memê Zîn. Guçloyî Goxloyî ebed e. Û nema hesabê te dikin û wê dama hesib û nesaba te bikin. Bû niqra jî mîr. Mîr wê îca bişîne. We çilo Memê bîne. Memê di lîska sedirincê de mahir bû. Rebû mîrê gota şandû got wela bê em ê sedirincê binivîsin. Îca di vir de bi stiran heye. Heya heya Memê bînin ser lîskê. Wextê mîrê gota dide. Ev wesfê mîrin îca. Salareke wak Serdar tewan Sultanê serîrê çerxê navê Wextê koş çerxê talê Şetrenc û cind wextê. Cumle li ser bîsatê axde ye. Nîrabû te şaneşînê. Nêzîkî serayê nazenînê. Rûnişte we gote pêşî kara. Hûn gazî bikin nedîm yaran. Tenha ji me re memo bixwîne. Tajdîn û digel bira mexwîne. Îro li memê ez ê xwe dakim. Sûcek wî heye ez ê dekim. Nebe ku gotî ew wî jî zîn ji cem xwe daye. Erê. Erê. Fesadî kiriye. Nabe ku ji min bibin du xafil. Cümle devrê min tacê. Xwe yewşandim em xwe. Hadi kirim gulab û gulqe. Înan di meclisê. Gerandin. Bêjin li ser du gerandin. Em çend gulab û qend û şeker. Ew çend gulab û mis û ember. Înan di meclise giran de. Keyfê dixwe ser bi ser gade. Encam û tekerlem û xeberdar. Kêşa bi setin ji Yûnerda. Ya Sîdî Memê hat û şetirê ji xwe nerdê xwe anî. Mîr got Memê bikîn û kerbe. Îro me digel te ceng û herbe. Ne lîska şetrincê wek herbê ye. Herbe. Rabe ji me re were mixabin. Îşev bi te re ez im micadeyê. Ê de çîrokî bê, çîrokî bê. Şertê me digel serifra Herçî te di ji bo te dilxwaz Dibê lîska me şan dilxwaz kî çiçikê got. Em montaj bikin. Kurkî nîr jî heye xortê netê mêrik hem şica e hem xweşik e jî. Ew jî meclisê di merik bi gotinê nîr ne tevî ênê memêrê. Tu car wilo pêr neştexilê. Îca weşê kurik in. Lê mîr ji kuran hebû ciwan e. Mehbûbê zeman e nuktedan e. Yûsif ji me re Hecawî Yûsif ji me re Hetawî Mehcûr Resem ji şicaeta wî mewlû Çîrokî bêj, çîrokî bêj. Çîrokî bêj. Bik çîrok çêtir e wala bêj. Şikî bêna xwe ber. Belê bê. Ne bêje xweş. Wala ta. Hermahem lê mîr ji Quran hebû ciwanek, mehbûbê zeman e nuktedanek. Yûsif ji melaheta wî mehcûb, Resem ji şicaeta wî mexlûb. Law he hingî qisbehî bû û şica bû. Hem sehbet û hem demê memê bû lawik. Hem şahî û hem xemê memê bû. Şahî û hem xemê memê bû. Serdarê Kuran bi navê Gorgîn. Serê Kuran navê Gorgîn bû. Filhal xeberê gihande Tajdîn. Rabû ilm bir ji Tajdîn re. Got wer mîr li memê xediriye û tu yay wilo pêr neştexiliye, ez tirsim tişkî tê bike. Tu bê hadir bi wê neke. Ev îca wesê Tacdînê wê rabe. Ew betlê ku bû ji helê waqi da xwe bi rabû, rabûn bi wî re Çeko û Arif. Çeko û Arif bêrî wî ne, bêrî Tacdîn e. Şêran ferisandî qeyd û zincîr, teşbîhê wan dikim sêrê zincîrkirî. Fikandin her çî bi tevayî çûne nav reva her sê bi hev re çûm cem Mîrê Bota. Çûm meclisê. Sê destê ji mîr birin temamî Memê sê destê ji mîr birin temamî sê cara. Mifsit fikirî ji wî meqamî. Beko ye. Ko goşte bextê min be. Mîrê Botayê di name gişa de îtîraf kiriye û şandil xwast û wî memê vayê wê jê bibe û tiştik nebû. Bêbav û hingî zekî bû. Di sadê çavê xwe giran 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 merê guzînê di şivakê de li wan guhdarî dike. Ê paşê Memê pê de yê û berê Mîr pê de yê. Xwe Mîr got min zeft kir xilas. Rebû got Mîrê min got ha got adatê vê lîskê ciya bi hev diguherin. Divê hûn bi herikê Memê û Memê bêjîn. Ji wecê Memê te Zînê. Têxin wecê Zînê de lo. Hay mîr ji van awa tune. Wala mîr hate cihê Memê jar. Mem hatî cihê ji pêşe dildar. Çavê Memê Kodîn rixêzî, wexta çavê Memê pê ket, mif dan. Mif yanî belaş. Ji dest xwe fîl û ferezî. Fîl û ferezî du dubatê sidrincê ne. Dil naye li pencer û şivaka, hespê xwe dida cihê peyaka. Hesp ji malkadir û illê dixe, ewî malikê dixe dima. Nima aqiltirengo bû çû. Mîr bir ji Memê temamî şeş dest. Şeş derba mîr Memê li ser hev bir. Hêvî jî vegerand û sikê xwe jî ew kir. Memê got mîrê me bixwaz. Got murada me ji lîsik û lehbê Ne kes û mal e. Mîr got. Got murada me a min ji lîskê ez keşfa esrarê te bikim. Kanî di dinê kî ye te dildar, ger layiqê te ew ê bibînim, malê bidim ez ji bo te bînim. Siyaset e. Ma sekinî di wir de. Mîrê bo te wê hînê de mîrê îmare bû, dewlet bû. Wek ez niha ji reîsê cumhur vê wila dilê min dixwate. Ma sekinî sekinî ê firset hat ê Beko. Beko. Got mîrê got min diyî ya Memê Hebanî. A ku jê hez kirî dil ketî. Kêşkeke ereban lê dixandî ser ta ser ta bi piyan reşe weke xîr. Ne layiqê behs û xistina wî. Direwlo. Tanê werin di memê eser kir, yek carê ji aqlê bêxeber kir. Ku mîrê min qet neweyê weke wî gotî. Mîrên periya dilê min sotî. Bije wesfê Zînê da. Şahzadeyê şahneşîn mekan e. Enqayê bilind e aşiyan e. Mîraniyê ew ji nesla pak e. Pak di luxetê kurdî de mana alî. Nûranî ne av û xak e. Ji nûrê çêbûyî ne ji ax û avê çêbûyî. Sekreterê Hewr û Nezenîn e, her çend e melek bi navê Zîn e. Bi nav kir lo? Çû nav qelbê. Nav wê alema. Werhasil Mîr gote qebiliya xulaman, Hûn bo çi nigelê yemek heraman? Hûn vî kesî nagirin bi zillet, de ez wî bikujim ewî bi ibret. Rabûn Memê 200 xebenfer, yanî dusedê wek şêra. Mem jî rabû bi dest û xencer rebeno. Ê Tajdîn Nebî ku xera bû. Tajdîn û birayê xwe di meclisê de ne pêlevanê Botan e. Tajdîn got gelê cindiyan vewestin, bisekinin. Hûn cimle ne serxweş û ne mest in. Temamê we hûn ne sekran in. Hûn qence dizanin em kusan in. Bi loxetê bota yanî em çawa ne. Sahib huner in û pêlewan in. Heta hûn memê bikin giriftar, sêsiz ji we dê dibin birîndar. Ya ya xezeb. Şucaen lo xerîb. Xezeb la ma şuca xezeb. Ê her yek di cê xwe de ma neqewa mîr û memê de sekinîn. Lê Memê. Tajdîn. Ji xwe re îxtîra kir di dilê xwe de got ez zen dikim wê mîrê bota bide xatirê min jî. Di vir de firsetek da mîr. Got lê heçê hakimê me kirî ferman yanî mîrê bota bêje em nabin maneyê çi hukman. Wexta wilo bû, mîr rabû dest û piyê Memê best. Best yanî girê da. Tajdîn mirina xwe wê demê xwest. Tajdîn got Xwedê ez meribama û pêş min dest û piyê Memê nehata girêdan. Yasîn. Aqilin birin avêtin zindanê. Avêtin zindanê aşiq bi meşuq ji hev du qut bûn û di zindanê de eşqa wî giha kemalê. Dîsa Tajdîn piştî salan qediya birayê xwe vehewandê got kamê qasidkî mîrê bota werkin. Ev fitneyê giştik ji we koyê. Ya divê Bekir ji me re rêke em derdê dilê xwe lê birêjin. Ya divê birê me berde. Arif birê Tajdîn e. Îca giş teşbîhat in. Arif wiha gote Resemê Zal, Teşbîha Tajdîn dikim bi Resemê Zal. Ev emre bi min mehal û bêqal. Ev tiştê tu dibêjî bi min Mustehîl e. Mustehîl e. Tu fedî nakî. Em Mîrca Mîr bi me bû û em çar bira bûn wek çar dîwara bûn. Û meselen di ber mîr de me mêr dikuştin û me meselen wesê wî da û wiha dikir, em rabin hîn herin piştî salekê gerek niha em ne li van van hewêleta bana, em li menfa bana, li ewa bana, evî tu zanibê çi di me kir. Rab hespê hemiyetê ê herbê bişidîn û gurzan bihejîn, riman bibazin, bi vî tersî em dilê xwe ji mîr dixwazin. Dibê Arif xebera birayê bi guh kir, got wellay xebera te ye, mehkem di dilê xwe de bi cîh kir, got xelas wek te ye. Qasid ji mîrê bewta şandin, got bela xwe girê de em hatin herba wî, bela nebêje bê bêbextî hatin. Qasid çû jêr got mîrê bewta ket mitala. Yê gota ku ev mêr bên kuştin tade li min e û ew me bikuje tade li min e. Di dilê xwe de lo. Bekir nerîn mîr ket metala de. Got mîrê min got heger te ev Ev xem û kul te navê Zînî û Memê ji dil xwe bavê. Ha. Lê bisekin. Hemit bi zorê nabin. Tiştên hene bi siyasetî û bêhna fire çêdibin, tiştên hene bi zorê çêdibin. Ev ne dema zorê ye. Ha. Bi zorê bi belkî zora te here. Firsetê bid min ez ê biferitînim. Ez ê Memê bidim kuştin û tiştekî çênabe. Yê bava feylesof bû kuro. Çi ye? Gotê here koç û serayê Zînê. Û tê jêr bibêjî her mem mirivê jî tê ji xwe re derxîn. He, ji xwe re derx. Firsetê bidî. Wala axir mîr çû koç û seraya Zînê û jêr ev gotin got, Got bawer bike ez li te Memê poşman bûme. Ji vê vera ronî rabibêje rabicaribe.